تماشەوان û şopînerên kanala Dîwarî Xoşewîst, evîndarên peyv û gotina Kurdî, roja we xweş be. Ez Seraxwan Sîno me. Îro em û hûn û xeleka me yê duyem û bernameya Pencera Dîwar. Em ê pencera xwe yê duyem vekin li ser jiyana Mahîn Şêxanî. Mahîn Şêxanî kî ye? Deka em bi hev re berê xwe bidin bajarê Dirbêsiyê û wî nas bikin. Mahîn Şêxanî, wêneker û çîroknûs, her wiha helbestvan û nivîskar. Di sala 1960 de li bajarê Dirbêsiyê li Rojavayê Kurdistanê jî dayîk bû. Ya se sala duyemîn li zangoya Erebî ya Beyrûtê. Wî huner wekî xwendineke xweser xwend. Ew pejdarî korsekî perwerdehiyê ya Înstîtûta Edhem İsmaîl bû. Li dibistanên bajarê Dirbêsiyê 6 salan ji bo dersa hunerî wekî mamoste xebitî. Rewşa wînî civakî, zewiciya û 7 zarokî wî jî hene, yê mezin azad e. Ji karsaziyên Mahîn pêşingehên herî giring yên got beşdarî wan bibû. Pêşingeha hevbeş li gel hunermend Erşevîn Mîkaîl li Dirbêsiyê di sala 1992 da. Pêşengeha hunera Kurdî 2 salan li Qamişloka paytext 1997 û 1998 da. Pêşengeha yek bi navê Brûskên Hêvî li navenda Zelal li Dirbêsiyê sala 2012 da. û pêşengeha komî bi navê Civîna Nîfşan li navenda Zelal ya çand û hunera Kurdî bi komek wênekaran re li bajarê Dirbêsî. û gelek pêşengehên komî li Amed, Qamişlo, Hesîça, Amûdê û Dirbêsiyê hate li darxistin. Wî gelek gotar nivîsandine di rojnaman û kovaran de, bi Erebî û Kurdî û gelek çîrok di kovara Gulan û rojnameya Xebat de weşandiye, got bi zimanê Erebî dihate weşandin. Her wiha di kovara Eltîfah ya Erebî Libnanî û kovara şoreşa çandî ya Sûrî de. û ya herî giring jî di rojnameya The Levant ya Londonî. Mahîn wilo got.